Guhdar û bîner me me bêhtir li ser mijara jiyana siyasî bi giştî li Rojavayê Kurdistanê rawestin zên haberê xwe bidin mêvana xwe. Esmehan Dawûd endama Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê ku niha bi min re ye li stûdyoya Rêbaz. Silav û rêz Esmehan Xan. Destpêkê de eger em vegerin qonaxa destpêka şoreşa Sûriyê sala 2011 an de, Dema ku PYD'ê desthilat ji rejîma Sûriyê wergirt, kiryar terorkirina xebatkarên PDKS'ê her wiha revandin jî dest pê kir. Nerîna te de an jî xwendina te ji kiryarên PYD'ê çi ne yên ku di wê demê de berî ku em dest pê bikin di qonaxa danûstandinên yê vê dawiyê de? Belê ji xwe spas ji bo we. Tevgera siyasî ji destpêka çêbûna wê di 57 de heta berî 2011 ji xwe karê xwe bi şêweyekî veşartî dikir. Ji ber ku qedexe bû wek partiyên dihatin hesêbkirin û opozîsyon dijî vê rejîmê karê xwe bi veşartî dikirin, belavokê xwe bela dikirin, civînê xwe di jorê joreya çêdikirin. Heta wextê ku civînê xwe çêdikirin jinê malê ew hinek ji malê Pêlavê wan vedişartin ji bo ber derg wextê heger rejîm bê heger hinek bên nizanibin. Karê xwe bi vî şêweyî derbas kirin û karekî baş kirin hiştin miletê Kurd bimînî girêdayî bi projeya xwe ve, bi projeya netewî ve, bi Kurd bi Kurdîtiya xwe ve, bi bi armancê ku ev partî ji bo wê çêbûn. Belê, serdemê Be'es. Belê. Lê mixabin piştî ku şoreşa wextê şoreşa Sûrî pêk çêbû hêviyek gelkî geş li cem xelkê çêbû ino em ê milet miletê Sûrî bi tevayî û ê Kurd ji ber ê Kurdî miletê Kurd di tedawî muzdewec e. Yek jê wek Kurd bindest e û yek jê wek miletê Sûrî vê rejîma pîs û xerab ser serî wî de zehmetiya jêr çêdike. Miletê Kurd di navçeyê Kurdî di kêfa wan bêtir ji miletê Ereb hat. Derketin û em ê bi dengekî bilind û em ê dakevin sloganê xwe bêjin, daxwaza azadiyê bikin, daxwaza wekheviyê bikin, daxwaza demokratiyê bikin, rûxandina vê rejîmê bikin û miletê Kurd bi germî hemî navçeyê Kurdî daketin kolana û daxwaza azadiyê û demokratiyê di hundirê Sûrî û tevayî bikin. Lê mixabin me dît ji roja ku PYD'ê desthilat ji destê rejîmê girt, ji xwe rejîmê Di navçeyê xwenê Ereb de wê heme muzahere bi zorê û bi bermîla û bi teyara heme sekinandin, hiştin ku xelk bitirsin û ê kuştin û girtin û ecêb anîn serê wan. Navçeyê Kurdî radestî PYD'ê kirin. Wextê ku de radestî PYD'ê kir mixabin PYD ne kêmî rejîmê di serê miletê xwe dikir wê jî ne kêmî wê di serê me dikir. Ji xwe komkujiya ana we di rapora xwe jî de anî ziman, komkujiya Amûdê û a Efrînê û a Til Xezalê û xeyrî ev kuştinê teka teka ê ku gildera xelk kuştin û xeyrî ev girtin û heta niha ku hinek endamê Encûmena Niştimanî Kurdî û ê PDKS'ê cara nivîsa wan ne diyar e ji destpêka şoreşê de heta niha. Ev ev tiştana şoreş sekinandin û hiştin êg reviyan reviyan û ê hatin kuştin û êg metirsiyek ecêb li ba xelkê çêbû xelkê nema wêrî bû karê xwe kiribaye. Piştî qonaxa didwa dest bi girtinê û lêdanê û sergonkirinê nema hiştin ne çalakvanek, ne nivîskarek, ne ne yek partîzanek karê xwe bike bû cihê metirsiyê li ba xelkê xelk xelkê berê xwe da ji derve. Ba berê xwe da revê. Leşkeriya neçar zarokê xelkê ji ê kêm temen ê qasir ji ji medresa birin, ê wan qanî kirin, ê wan ixra kirin bi tişna, ê wan bi zorê birin. Metirsiyek ecêb bin xelkê çi bû xil nema wêrî bin nêzîkî tevgera siyasî bin xil nema wêrî bin nêzîkî herekakê bibin tişkî bikin ma hemê xelkê giçilo kare bin xwe biparêzin ji van ji vê wek ev îsaba ku di hundirê Sûrî di çêbû mixabin bi destê Kurda xelk man layê zaro lawkê te hebe yan divê tu derxînê ji derve ya divê tiving li milî wî be ne xwendin ma ne jiyana siyasî ma ne jiyana rojane ma. Tevlî ev zehmetiya ku bi serê xelkê hatine birçîbûn heye, feqîrî heye, gefê tirka hene, kuştin heye, çîk heye, em dibînin mixabin ro bi ro tew PYD bi destê ev hêzên ku çêkirin sed hêzê wan hene yek ji wan ciwanên şoreşger em dibînin ecêba tînin serê xelkê dihêlin xelk berê xwe bidin bazdanê, berê xwe bidin revê û nema karibin di hundirê xwe de rûnên bes hema wan bimînin ya gepa xwarinê bixwin ya çilo derkevin ji derve. Ana ro îro ro heger sînorê Herêma Kurdistanê vekirî ba ya yê tirka vekirî ba Ez bawer nakim ku ji di navçeyê Kurdî de di doj de hama bana ya di hundirê navçeyê Kurdî. Belê eger em berewerdiyê di navbera serdema Beis û serdema ku niha PYD'ê desthilat destê wê de ye, eger em berewerdiyê bikin gelo ma PYD'ê ne xirabtir aniye serê gelê Kurd? Eger em bibînin krîz hene wekû te jî behs kirî leşkerkirina zaroka berdewam e, revandina xebatkaran her wiha terorkirina serkirdeyên PDKS'ê jî. Mixabin bi rastî xirabtir e. Ji ber rast rejîmê rast karê partiya veşartî bû lê rejîmê çavê xwe lê digirt. Zanîbû partiya siyasî hene, zanîbû civatê wan hene. Mane rejîmê jî gelek endamê partiya girtin û wan zindan kirin û bi salat zindana diman. Lê ev tiştê ku PYD di serê miletê Kurd dikir rejîmê nekir. Meşrûê Mihemed Taleb Hilaw ê ku PYD bi dehê sala muhawele kir ku mentiqê vala bikiş Kurda ji bo rêjeya Kurda kêm bibe nikarîbû nikarîbû bi cî bi cî kiriba. Miletê Kurd mutişebis bû bi erda xwe girêdayî bû ji mixabin wextê ku PYD hat ev meşrûê Mihemed Taleb Hilal ji wan re yanî wek wek sênyek zêrîn danî ber destê wan hişt miletê Kurd bin darê zorê de, bin darê girtinê de, di bin eşkencê de, di bin şewtandina mekteba de, bin mecazira de, di bin komkujiya de hişk xel dev ji malê xwe û milkê xwe berdin ber ê xwe li behra xwe, ê xwe li sînora xwe. Bi dehan xortê me li ser sînora û di behra difetisîn ji ber ji rejîma ji ber zilma PYD'ê reviyane. Belê. Çareserî çi ye di nêrîna te de Esmahan Xan? Niha danûstandin di navbera we û PYNK'ê de dest pê kir. Careke din kiryarên PYD'ê di dermafê endamên partiyên ENKS'ê de dest pê kirin. Ta niha jî ew kiryar berdewam in, ta niha jî çarenivîsa hejmarek ji endamên partiyên bi ser ENKS'ê ve ne diyar e. Çareserî çi ye di nêrîna te de? Mixabin ji xwe piştî ev dema dirêj derbas bû û xel bê hêvî bûn û Efrînê çû. Û ev gefê Tirka û serê kaniyê çû. Ew jî ew jî bi sebeba PYD'ê, bi sebeba sloganê wan. Yanî hiştin miletê Kurd û miletê ê ku hundirê navçeyê Kurdî de ji bîr bikirin no rejîm dijminê wan e. Hîn yanî meha sala 2011 meha hefta pêşandanek derket siwar rabûn muzaherakê yanî rîsalak şandin ji dewletê Ereba re çima hûn deynakin. Samtukum yeqtuluna. Samtukum yeqtuluna suwara ev şiar ban kir. PYD di wê wextê de. Di wê wextê de. Ne mesela Tirka tê de hebû. Ne wek ana got gotkin hicet mesela îtîlafê hebû. Ne tiştek hebû. Muzahire bûn dijî rejîmê. Wê çaxê PYD di nefsa rojê de derket pêşandanekê li Amûdê got Erdoganukum yeqtuluna. Hişt berê miletê Kurd derxîne ji derve. Dûrî dûrî siyasetê bikeve, dûrî rejîma Sûriyê îro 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 dijminê min rejîma Sûriyê ne Tirk in. Îşê min çi ji Tirkayê? Tirk Kurdê wê hene, 20 milyon Kurd li wê dekê bere ew rabin dîfaa heqê xwe bikin em ê em ê ji wan re piştgir bin. Ma bi hezara xortê ve birin li wê dekê şehîd ketin, li çiyayê wan şehîd ketin. Îro ro derfetek ji miletê Kurd re hatiye, şoreşek çêbûye, rejîm hatiye, zeîf bûye, ez ê karibim çilo mafê miletê xwe di hundirê Sûrî de, Kurdistana Sûrî cî bi cî bikim. Ne wela ez bihêlim çavê xelkê, çavê xelkê derxist ji derve û diriya sloganê xwe re ê suretê Birêz Ocalan û şiarat û Erdogan pîs û Erdogan xerab û suretê PKK û endamê ê PKK û pilebilindê wan derxistin hiştin ku em nabêjin Tirk ji xwe dewletek dîrokî de dewletek dadger e di ekber perçeyê Kurdistanê de û naxwaze dewleta Kurdî malek Kurdî li ser heyvê çêbibe. Em vê nehewcî em ser nîqaşê bikin û em bêjin wela helîf ne helîf e. Dewletek dijmin e. Lê PYD mehane xistin destê xelkê de, hiştin ku gi PYD Efrînê bibe, Tirk Efrînê bibe, bihiştin serê Kaniyê bibe û hîn yanî Kobanê û serê û Qamişlo û Amûdê û Dêrkê jî di bin gefa de ye. Mixabin yanî piştî vê ezabî giştîkî wextê ku dest ev ev hîwaratana ev guftûgonana dest pê kirin, Gişbînek li cem xelkê çêbû. Xel birçî bûn, dolar biha bûbû, xel feqîr bûn, şixul tune bû, zarê xelkê xwendin nemabû, xelkê ê zarê xwe derxistibûn ji derve ê mecbûr bûbûn ew xwendina miedle bixwînin. Ê got zarê xwe mecbûr in di nav eskera de in, tiving li piyê wan e, dayik nizane bê kengî layê wê vegere venegere, qîza wê vegere venegere, xel metrisiyekê de in layê yekî wê pêşmergeyî yek YPK'ê yê, kîjan rojê xîlaf têkeve orta wan de. Wextê ev qala vê vê yekrêziyê bû. Gelkî xelk geşbîn bûn ji heme aliyê de. Gotin wê tevgera siyasî bibi yek, wê meşrû bibi yek, wê dawa meşrûê netewî bikin, wê xelk rehetî li cem xelkê çêbibe. Lê mixabin PYD û tevlî ala esas kak Mezlûm wek garantor xwe hesêb dike. Tevlî êm ez nabînim garantor. Êm ez dibînim yanî ji xwe tarîxa wî ne veşartî ser xelkê yanî birêz Mezlûm endamekî PKK'yî kevn e yanî. Îro ro hatî dibê ez garantor xeyo garantor bereqe bes tê te wacibê xwe rabî yanî. Di xwe gir garantor û Amerîk raiyê Amerîkî û ev bi bêtirî şeş meha. Ev ev hîwarat sekinîne ji ber kiryarên PYD'ê. Yek roj PYD'ê tehawunî nekirî ji roja desthilat pê kirî û hîwarat dest pê dikin û disekinin û dîs dest pê dikin yek rojê tehawunî nekirî mekteba şewitîne xelkê digire. Yanî ana pêşeş endam ji xwe deh endam ji bekê girtin hinek ji wan berdan û hinek çi kirin û yek ji wan mesela Emîn Îsa te dî bê çi ecêbê anîn serî bê çi kuştin yanî. Çi kuştinê ew kuştin. Yanî em ê bên diz, em ê bên mucrim, em ê bên efyonê difiroşin. Bes ma ew kuştin wilo yê ma. Ma kuştina ku tira bi xelkê tu bi vê şiweyê bikujin. Ma dezgehê te tune wan muhakeme bike. Ala esas tu xwe dihesibînî îdarak, tu xwe dihesibînî desthilat gerek tu bi şêweyekî demokratî xelkê hukm bike û xelkê muhakeme bike. Mixabin ev tiştana giştik di bin rê girt li ber vê van van ev hîwaratê dest pê dikin û em bînin sefîrê Emerîkî hatî ala esas ji xwe gerek îro rûniştina wan bi rû bi rû. Me dî berî du roja ofîsa PDKS'ê li Amûdê şewitandin rîsale bûn. Ji xwe yek jê yek ji xwe yek jê dikeve xidmeta yanî dadgerê Kurdistanê bi tevayî. Siwan Îran bi, Iraqê bi, Sûrî bi, Tirkî bi dikeve xidmeta wan e. Ya di dua rîsala ke ji Amerîkana re ino bina em tiştî tiya qebûl nakin. Tu dibêje em ne PKK ne lê em PKK ne. Eger tu pişta xwe mesela kak Mezlûm xwe dike çi destê me kak Mezlûm de tune yî. Û rîsala ke ji kak Mezlûm re jî jêr dibêje bine tu tu vavê sefîrê Amerîkî bê feredin tê rû bi rû lê rûnê tu nikare tişkî bike em karin xera bikin em karin ava bikin tu nikare bêyî me tişkî bike û rîsala ke ji meclisê re yî jî bi rastî ji Encûmena Niştimanî Kurdî re yî jêr dibêje Ebeden bera ti hêvî li cem we çênebe ez tiyek rêziyê û tişrîkatiyê wer qebûl nakim, hûn ê yan hûn ê wek ez dixwazim hûn ê bên tevlî min ya yek rêziya a gi bingeha wê netewî û kurdewarî hûn dixwazin ev tişta ya li cem min tune ye. Baş e Esmahan Xan te behsê kir helwesta Mezlûm Ebdê ku bêdeng e. Bilê aliyê Amerîka jî nirmahiyek li cem wê heye. Sedem çi ye gelo? Ji ber çi Amerîka jî îro bi rola xwe ranabe? Amerîka îro dixwaze hîfaza ser Qesedê bike. Ji ber Qesedê hêzek xurt e û bê şert û merc ji Amerîka nar kar dike. Bê şert û merc. Bê şert û merc bêyî dawa tiştekî bike îro bê her Efxanistanê bê her Efxanistanê bê her Lîbya bê her Lîbya. Bê şert û merc tiştek daxwaza tişkî li wan nekiriye pera didi wan û ew jî jê la êriş şer dikin. Evaya ji Amerîka nar baş e yanî. Ji wan re baş e. Wextê di Iraqê de gelekî xesirîn wextê di herba Iraqê de. Gelek eskerê wan hatin kuştin ji xwe ji wê çaxê dixwit kirin û em kîjan dewleta em têkevênê çê nabe eskerê me bixesirin. Pera bera qeç qes em dixwestin û ne carekê tenê Trump dehê cara gotî û evana eskerên tehte teleb in yanî. Îro ro Amerîkan dixwaze di riya Encûmena Niştimanî Kurdî re wan bibe mehafilê navdewletî û dixwaze ji wan ji PKK'ê qut bike. Dixwaze ji tirka re isbat bike û evana PYD'ê ne, hizbek kurdî sûrî ye, tişkî wan bi PKK'ê re tune ye. Dixwaze di riya meclisê re wan bibine mehfelê navdewletî ji ber tevlî van kiryarê wan, tevlî van xerabiyê wan. Ev astengê ji meclisê re çêdike, meclis dev ji meşrûê xwe neqeriya, dev ji karê xwe neqeriya, di riya opozisyonê re îro ro endamê di hey'a tefawudê de, endamê di lejna destûrî de, şirîkê di çareseriya Sûrî de wê çilo çêbibe a ku dinya û alem Umam Mutehîde dibêje, û wek çavdêr jî dibînin û çekdariyê di Sûrî de tiştek nekir. Ev deh sal bi dehê bi hezarê fesaila çêbûn û ê çûn û ê man lê çi ti çareserî di hundirê Sûrî de nekirin. Çareseriya Sûrî siyasî. Êm em wek Encûmena Niştimanî Kurdî îro em di nav çareseriya navdewletî a siyasî de ne. Em şirîk in ku Sûriya nû wê çilo çêbibe. Endamê me kêm zêde rast ne li gor metlûb e, lê em hazir in wek mukewinekî esasî di hundirê mehfelê navdewletî de. PYD yanî 30 ji erda Sûrî destê wê de bû, 30,000 eskerê wê hebû û pere û esker û tiştek û Amerîkan li pişta wê û tehalif duwelî li pişta wê ka çi Sûriyê kir yanî. Çi karîbû ji rejîm û xidmeta ji rejîmê kir kesan kir. Çi karîbû tewqî kiribaya Bi vê rejîmê re ji bo Kurda, ji bo navçeyê Kurdî li hundirê Sûrî çi karî bû tewqî kiriba? Çi karî bû ji qeda li ser DAIŞ kir bi hezara xortê me û keçikê me hatin kuştin di ber DAIŞê de û ev vaya ne eybek e. Lê ka te ji Amerîkana çi qezenc kir miqabilî ev kuştina xortê te û ev dehaye û ev zehmetiyê ku te danî? Esman Xan, te di nav axiftinên xwe de te behsa civîna di navbera ENKS û aliyê Amerîka de kir. Eger tu bêhtir zanyariya bide me, Îro demjimêr çend dê bicivin, li ku derê û dê behsa çi bikin di civînê de? Ji xwe niha yanî eşkere nekirine bê çi wextê ye bes îro gerek civîna wan berî niha bi online yanî bi her du terefa jê rûniştine bi ê Qesedê jî re bi ê EYNKê û ê ê Encûmena Niştimanî Kurdî re îro gerek civîna wan civînek wan ê rû bi rû hebe ekîd wê da wê daw bikin ka eno hûn giyanê çi hilûla ji berê berî sefîrê Emerîkî cara talî here Amerîka. Encûmena Niştimanî Kurdî qaxetek daye şert û mercê xwe tê danîn ino PYD divê van kiryarê xwe bisekinîne. Divê çalakvanê me bes bigire, kewadirê me bes bigire, kesê me li cem wan divê bên berdan, ew ê çarenivîsa wan winda divê bên berdan, mekatibê me û zehmetiyê ew ê ku ji me re çêdike divê hemû bisekinîne wek ezmûnekê çêke heta em karibin van guftugoya birêve bibin. Wê çaxê Amerîkana ji Encûmena Niştimanî Kurdî got ku kak Mezlûm we'd dayî, soz dayî ino ez nema dihêlim Ev binpêkirinana dîs dest pê bikin û mixabin hîn belkî hîn sefîrê Amerîkî negihabû Amerîka me dî binpêkirin dest pê kirin û yek rojê jî nesekinînin û heta roja îro jî ekîd wê ser van mewdûat û ekîd em wek Encûmena Niştimanî em rijd in em nabînin metalib ev daxwazê xelkê ne daxwazê ce'dê nin ê gok xel dixwazin leşkeriya neçar bisekinin xelk naxwazin zarokê wan bên girtin xel naxwazin zarokê wan î qasir herin eskeriyê ê got wan bi zorê bibe xel dixwazin jiyanek xweş û bi rehetî û bê tirs çê bibin zarokê xelkê karibin derkevin herin û vegerin. Ev yek rêziya bigê serî gi piçekî rehetîk li ba xelkê çê bibi gi xelk karibin li mala xwe bê tirs rûnê. Baş e, eger heye piştî civînên Amerîka bi aliyê ENKSê re careke din danûstandin dest pê bikin yan jî ta ku merc û şertên ENKSê cîbicî nebin hûn tevlî Ebeden ez bawer nakim. Ez bawer nakim ku eger Ezmûn e, ev tişt ev ev ne şert û merc in aslan evana ezmûn in. Eger PYD xwe nedê ber bar û kak Mezlûm hedekî ji van kiryara daneyne û ezmûnekê çê nekin rast û rihnî û şirîkatiyek rast û rihnî qebûl nekin ebeden Encûmena Niştimanî Kurdî ez bawer nakim van guftugoya bigihîne serî. Belê gelek spas ji bo mêvana min Esmehan Dawud endama Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê li ser zanyar û şiroveyên ku te dane me.